Li gorî pêşbîniyan wê civîna Lijneya Dadê çawa birêva biçe? Tê payîn proje yasa dengên pêwîst bi dest bixe û bibe yasa? Warşîn em destpêkê behsa vê yekê bikin ku komîsyon cihê dengdanê nîne. Di komîsyonê de tenê nîqaş li ser tê kirin îro saet sê û nîvê dê dest pê bike. Em behsa vê komîsyonê bikin ku weke Komîsyona Edaletê tê binavkirin ji 27 endaman pêk tê ev komîsyone 13 endamên AK Partiyê ne, şeş endamên CHP ku beşek ji wan êdî bûne partiya nû, her wiha sê endamên dem Partiyê ne, Du endamên MHP'ê ne, endamekî Partiya Yî ye û endamekî Grûba Rêya Nû ye. Lê komîsyon cihê dengdanê nîne, ew 27 endam e yên vê komîsyonê dê gotûbêjekê li ser bikin, dû re jî dê radestî Lijneya Giştî ya Parlamentoyê bikin. Cihê dengdanê komîsyon nîne, Lijneya Giştî ya Parlamentoyê ye. Îro sihe sê û nîvê li salona sê ya Parlamentoya Tirkiyê dê gotûbêj li ser dest pê bikin. Pêşbînî tê kirin ku îro ev gotûbêj her temam bibin lê pêwîst e ku 24 saet ser de derbas bibin piştî van gotûbêjan. Roja Yekşembiyê herî direng roja Duşembiyê dê ev proje yasaya bête Lijneya Giştî ya Parlamentoyê. Dema ku em lê Lijneya Giştî ya Parlamentoyê dinêrin jî li gorî dabeşbûna kursan kursiyan îhtimal nîne ku bête redkirin ji ber ku dengên AK Partî, MHP, û dem Partiyê digihe derdora 379 kursiyan. Eger 600 endamên parlamentoyê hemû di Lijneya Giştî ya Parlamentoyê de amade bin ku niha hejmara parlamenteran bi giştî ya vê 592 parlamenter in lê eger em hema li ser bi temamiya parlamentoyê 600 parlamenteran jî hesabekê bikin 301 deng lazim in ji ber ku niviyê yek zêde deng lazim in. Lijne çawa dicive? Ji bo civîna lijneyê herî kêm 200 parlamenter lazim in. Piştî ku hejmara 200 parlamenteran li Lijneya Giştî ya Parlamentoyê amade bû, vê demê rûniştina parlamentoyê ya Lijneya Giştî dest pê dike. Eger em behsê îhtimala herî lawaz bikin ku tenê 200 parlamenter bên, wê demê jî 151 deng lazim in. Wate eger Partiya Komarî eger CHP, Partiya Nû, Grûbên dî, partiyên dî piştgiriyê nedin jî tenê dengên AK Partî, MHP û yên dem Partiyê têra vê yekê dikin ku ew projeyasa li parlamentoyê bête erêkirin. Ji xwe dema ku em li partiyên siyasî jî dinêrin heta niha hem partiyan û hem CHP diyar kiriye ku dê piştgiriya vê projeyê yasayê bikin. Dibe ku weke blok wate hemû parlamenterên wan amade nebin, hemû deng nedin lê beşek parlamenterên wan ku di destpêkê de jî îmza dabûn dê li Lijneya Giştî ya Parlamentoyê amade bin dê dengê xwe bidin. Lê helwesta partiya nû bi taybetî û herwiha ya CHP'ê jî zêdetir dê îro di komîsyonê de diyar bibe ji ber ku evan gelek têbînî gelek gazinde jî hebûn taybetî li ser şêwaza dirustkirina vê proje yasayê û li ser naveroka wê zêde zêde rexneyekî cidî nîne warşîn lê dibêjin ew proje yasaya li pişt deriyên girtî hate amadekirin mesela şefafiyetê hate binpêkirin opozîsyon gelek direng hate agahdarkirin li ser naveroka wê wate li ser şêwaza dirustkirina wê hindek nerazîbûnên CHP û partiya nû hene lê Ew nahê vê wateyê ku dijayetiya wê yasayê dikin. Du partî hene bi eşkereyî ku dijayetiyê dikin. Yek ji wan Îyî Partî ye. Ji xwe zêde tesîra vê nîne. Ne di komîsyonê de ne di Lijneya Giştî ya Parlamentoyê de dengên wê ne di wê astê de ne ku wê di wê astê de ne ku tesîrê li ser proseya dengdanê bike. Partiya dî jî Partiya ji nû e Refah ew hê ji Îyî Partiyê jî biçûktir e. Partiya ji nû e Refah Warşîn balkêş e ku ji dijayetiyê zêdetir daxwazekê dike, dibêje bila biçe referandûmê, bila ne bi dengên li parlamentoyê be, lê ji bo wê jî ew ew aliyekî dî, prosedûrekî dî yê hiqûqî ji bo vê lazim e. Tiştê li ber destê me çi ye? Îro saet sê û nîvê wê biçe ber destê Komîsyona Edaletê, weke me got 27 endamên vê komîsyonê ku dabeş bûne ji par, bo nimûne ji dem Partiyê Meral Daniş Beştaş heye, Sezai Temellî heye, Ömer Faruk Gergerlioğlu heye. Dîsa her partiyekî endamên xwe hene bi giştî 27 Endamên komîsyonê, komîsyon gotûbêjekê li ser dike li gorî usûlên yasayî û her wiha li gorî. Qanûnên Tirkiyê di dema dirustkirina qanûnekê de, yasayekê de pêwîst e ku komîsyon gotûbêjekê li ser bike. Piştî komîsyonê dê biçe Lijneya Giştî. Pêşbîniya we yekşembiyê yan duşembiyê. Lijneya Giştî ya Parlamentoyê jî piştî ku li wê derê jî hate pesendkirin êdî em nabêjin prose, proje yasa, em dibêjin yasa yan qanûn êdî dibe qanûn. Tiştekî dî dê ku dê bê kirin du dirustkirina du lijneyan e. Yek ji wan lijneyeke hikûmî ye, wateya dewletî ye dê serokatiya vê Cevdet Yilmaz bike alîkarê Serokkomarê Tirkiyê û her wiha Wezareta Dadê, Wezareta Navxwe û Îstixbarat û wate dezgehên hikûmî dê nav de hebin. Lijneyeke dî li parlamentoyê ji 17 kesan dê pêk bê. Partiyên siyasî dê li gorî kursiyên xwe nûneran bidin. Du lijne dê bêne dirustkirin. Ew lijne jî piştî ku yasa hate pesendkirin dê çavdêriya vê proseyê bikin kanê ew yasa heta çend tête cêbicêkirin û çend kar pê tête kirin weke çavên du çavên derve Dê li wê proseyê temaşe bikin heta dawiyê. Gelek spas Şewket dawî agahî û agahiyên hûr li ser vê mijarê dane me. Omer karvedan û nêrîna kolanên bajarê herî mezin ê Tirkiyê Stenbolê çawa ye? Belê dem baş Warşîn, hevkarê me Şewket Herkî behsa pêşniyar yasayê kir ku îro saet sisê û nîvan da wê li Komîsyona Edaletê ya Parlamentoya Tirkiyê gotûbêj serê bê kirin. Beriya sê rojan ev pêşniyar yasaya ku ji 12 maddeyan pêk dihat pêşkêşî parlamentoyê hatibû kirin. Ev sê roj in ku em dikarin bêjin ku rojeva sereke ya civak, medya û her wiha siyaseta Tirkiye û Bakurê Kurdistanê bas ev pêşniyar yasaya pêvajoya çareseriyê ye. Bêguman em dikarin bêjin ku di pêvajoya aştî û çareseriyê de ku nêzî du sal in berdewam dike, Yekem pêngava hiqûqî di warê pêvajoya çareseriyê de wê ev pêşniyar pêşniyar be, ji loma jî ji aliyê hemû civakê ve, ji aliyê hemû layenên siyasî ve bi awayeke girîngî tê dîtin, ji loma jî gotûbêj û nîqaş li serê tê kirin. Bêguman aliyê Kurd dema ku em lê dinêrin dem Partî û her wiha bi giştî civaka Kurdan dema ku em lê dinêrin dîsa bi erênî dibînin, tevî hemû kêmasî û rexneyan jî dibêjin ji ber ku di warê pêvajoya aştî û çareseriyê de yekem pêngava hiqûqî ye, yekem pêngava yasayî ye bi girîngî dibînin. Ji xwe dem Partî jî hevserokên dem Partiyê hem Tuncer Bakirhan û Tulay Hatîmoğulları jî di destpêkê de dabûn zanîn ku tevî hemû kêmasî û rexne û her wiha pêş îtirazên me jî em ê vê pêşniyazyasayê qebûl bikin, ji xwe îmza jî avêtibûn. Ji xeynê vê yekê jî dema ku em lê dinêrin Komeleya Mafên Mirovan IHD doh daxuyaniyeke nivîskî belav kir bi heft pêşniyaran xwest ku piştgirî bide vê pêşniyaryasayê û got ku di serî de li dema ku em lê dinêrin hem IHD hem ji aliyê hiqûqnasên Kurd ve û ji aliyê civata Kurd ve ev rexne li vê yasayê tê kirin. Tê gotin ku ev yasa bi giştî tam zelal nîne. Hûrgiliyên vê yasayê gelek tiştan li xwe nadigire. Yekem tişt tê gotin ku qedexeya siyasetê li gel xwe tîne. IHD jî vê yekê rexne li vê yekê dike û dibêje li dijî rihê aştiyê ye. Ji ber çi? Ji ber ku kesên ku cezayê wan di bin 15 salî da bi wê du sal qedexeya siyasî li xwe bigire. Kesên ku cezayê wan jî li ser 15 salî bi jî sê sal qedexeya siyasî li wan tê ferzkirin. Ev yek ji aliyê IHD ve û ji aliyê hiqûqnasên Kurd ve, ji aliyê civata Kurd ve tê rexnekirin. Tê gotin ku ew kesên ku çekê xwe deynin û vedigerin dixwazin ku siyasetê bikin. Lê niha qasî du salan, sê salan siyasetkirina wan, pêşiya wan tê girtin. Vê yekê qebûl nakin. Ji xeynê vê yekê jî tê gotin ku lazim bû ku ev pêşniyar yasa hemû endam û çekdarên PKK'ê li xwe bigirta. Lê dema ku em lê dinêrin ev yasa beriya yekê Hezîrana 2005 an kesên ku bi sûc bi tawanên kuştinê û her wiha kesên ku cizayê muebbetê xwariyê li xwe nagire gelek kesên rêveberên PKK li xwe nagire em dikarin bêjin ku di halê hazir niha ev pêşniyar yasa tê gotin ku derdora 4000 kesî li xwe digire. Ji xeynê vê yekê jî dema vê yasayê jî hêj tam ne zelal e. Lewra niha do Konseya Ewlehiya Netewî MGK ya Tirkiyê civiya û MGK du mehan careke dicive. Niha ger roja yekşemê ev pêşniyar yasa bibe yasa, bibe qanûn. û her wiha ji aliyê Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan ve jî ji di rojnameya fermî de bê weşandin jî demildest nakeve meriyetê, nakeve warê cîbicîkirinê. Çi lazim e? Lazim e ku Lijneya Konseya Ewlehiya Netewî, MGK, ya Tirkiyê piştî du mehan di meha Cotmehê de bicive û her wiha ew mekanîzmaya teyîd û tespîtkirinê bikeve di warê cîbicîkirinê û li ser vê yekê jî ji meha Cotmehê şûn de di navbera şeş mehan de lazim e ku kesên ku dixwazin ji vê yasayê sûd werbigirin yek bi yek serî lê bidin. Ev yek jî di warê tê rexnekirin çima takekes tên qebûlkirin lewra pkk wek komeke wek rêxistineke lazim bû bihata qebûlkirin û bi komî bihata qebûlkirin lê belê niha tê gotin ku takekes yanî her kes bi serê xwe wê serî lê bide wekî kom û wekî grûp nayê qebûlkirin û her wiha bêguman Tê gotin ku hin tişt jî di însiyatîfa dozger û serdozgeran de jî ev yek jî nayê qebûlkirin. Lê tevî van hemû kêmasî û rexneyan jî hem hiqûqnasên Kurd hem jî dem Partî dibêjin ku ji bo pêngava yekem gelekî baş e. Ji xeynê vê yekê jî parêzerekî Abdullah Ocalan Mahmûd Şakar do daxuyaniyeke da û got ku ev em vê pêşniyaryasayê wekî pêşniyara yekem qebûl dikin û ji vir û şûnda ji bo pêvajoyê lazim e ku hin yasayên din hin qanûnên din jî derkevin da ku hemû kesî li xwe bigire. Bi taybetî jî hem dem Partî hem jî parêzerên Ocalan jî dibêjin ku yek ji kêmasiya herî mezin a vê yasayê jî ew e ku Abdullah Ocalan ku wek sermuzakerevan tê qebûlkirin vê yekê li xwe nagire. Lê belê tê çaverêkirin ku di heyama bê de êdî şert û mercên Ocalan jî bêne başkirin. Gelek baş e. Hevkarê me Omer Sonmez ji Stenbolê li gel me bû. Beriya niha jî hevkarê me Şewket Terkî ji Enqereyê li gel me bû. Spas ji bo we.